Roj baş, êvar baş, ji hemî hevala re hûn tev bi xêr hatin, hêvîdarim hûn baş in. Îro jî bernameyekî têr û tijî heye. Em ê ji Hewlêrê mîvanekî hevalekî bigirin, lêkolîner, rojnameger, eynî demê de siyasetmedar. Eleqa wî bi mijarên Kurd û Kurdistanî heye. Hem bi Bakurê Kurdistanê re eleqeder dibe ji nêz ve, hem jî li Başûrê Kurdistanê, mesela Kerkûkê, Şengalê, her wiha Rojavayê Kurdistanê. Lê belê îro em ê pir giranî nedin ser Rojavayê Kurdistanê. Mesele hinek aram bûye li Rojava. Îro em ê giranî behsa meseleya Kerkûkê bikin. Îhtîmala şerê di navbera Turkmen û Kurdan de heye, tune. Li Şengalê mesele çi ye? Ev êrişên dawî yên li ser Êzidiyan çawa mirov dikare şîrove bike? Sedem çi ye? Çawa derketiye? Heqeten jî di rojên pêş me de xeteriyek heye ku carekê din êriş were kirin li ser Êzidiyan. Em ê vê van mijara nîqaş bikin. Her wiha rewşa dawî ya siyaseta li Bakurê Kurdistanê, Dem Partî, qedera Kurdan wê çi bibe li Bakur, her wiha li Başûr, êrişên dewleta Tirkiyê li ser herêmên parastinê yên medya yên li ser Başûrê Kurdistanê dewam dikin. Ew gundiyên ku zirar dîtine, mesela tazmînatê heye, hikûmeta Başûrê Kurdistanê em pê hesiyane tazmînat belav dike. Mesela bifikirin, Dewleta Tirkiyê êrîş dike, zirar dide gundiyên herêmê lê belê tazmînat jî yanê perê wan ziraran jî ji cêba hemşeriyên me ê Başûrê Kurdistanê derdikeve. Ev jî tê wê manê ku yanê em çawa şîrove dikin heqeten em nizanin. Yanê zirar ji aliyê dewleta Tirkiyê ve tê dayîn lê belê tazmînat jî gelê me ê Başûrî bi xwe didin. Hem mal û milkê wan tê talankirin û hem jî ji hikûmetê budçe tê veqetandin. Yanê zirara şer. Mîvanê me Remezan Kerîm e ji Hewlêrê tevlî me dibe. Niha em biçin wê derê em xêratin lê bikin. Ka hûn çewanan halê we çewa ye? Ez hinek li rewşa we binêrim. Heval hêdî hêdî komê ser hev dibin. Doh eleqeyekî gelekî baş hebû mala we ava gelek spas. Yani em dê hezarî derbas bûn. Ev nîşan dide ku du rojên pêş me de wê eleqe ji bo vê bernameyê gelekî zêde be. Em biçin cem mîvanê xwe. Remezan Kerîm merheba tu bi xêr hatî. Êvar baş, êvar baş birêz. Êvar baş tu bi xêr hatî serçava. Ûn çawanin rewşa Hewlêrê, rewşa Başûrê Kurdistanê çawa ye? Spas, rastî de sîrî de ez careke din kêfxweş im ez dengê we dibîzim ja vê carê em rû bi rû hev re diaxivin. Tê bîra min de li salanê 96, 97 dema me Med TV tamaşe dikir ca em em ji Qeşqeblaxê ne gundeke li Kazaxistanê hemû Kurd in dibêjin Kurdistana biçûk. Ja wê derê klûb hebû, klûb ciyekî navendî civakî em hûr berev dibûn. Yanî dengê herî xweş na mesela em bêjin li welatan hinek kes dengê wan taybet e zanî. Ja dengekî tey xweş û kurdiyekî tey wêjeyî lîteraturî pir baş hebû. Ew denga wisa di goyê me de ma em bi wî dengî mezin bûn. Bo wê Mala te ava gelek spas. Ez dîsa kêfxweş im ku me xizmetek bi vî şiklî dabe gelê xwe û me bi kurdî dabe hezkirin bi gelê xwe. Em kêfxweş in. Mala te ava. Kekê Bedrettin tu behsa tu tu behsa salên 96, 97, 98 dikî heta salên heta van salan jî xizmeta me ya di çapemeniya kurdî de tim dewam kiriye. Elbet dokûmanter me xwendine, me nûçe pêşkêş kirine, me hewl daye bi dengê herî xweş, bi kurdiya herî pak, fesîh, paxij em xwe bigînin gelê xwe û xizmetê bikin. Eger ev bala te kişandibe ji bo me kêfxweşî ye mala te ava. Rast e. Girêdayî vê mijarê dema şerê cîhanê duyem dest pê bû li Sovyet, Rûsya, Sovyet yekek hebû navê xwe Levîtan bû. Berdewam nûçeyê şer yan jî tiştên baş nûçeyê şer wî digot. Dengê Lêvîtan bûbû dengê Sovyetê. Li dîroka gelan de mesela hinek deng hene bo vê dengê te jî heval Bedretîn dengê Kurdistanê yê gelê Kurd e. Ez dîsa silav û rêzê xwe dişînim. Ewa yek. Bo vê em kêfxweş in. Hewlêr Hewlêr wekû atmosfer wekû cew germ e, yanî li 45 bo 50 germ e û wekî din jî di meselê polîtîk de jî germ e. Yanî du germahî hene. Rewşa hewayê kir yanî germahiya li Kurdistanê elbet ne weke herêmên din e, ne weke welatê Ereban e. Germahiya Kurdistanê zuha ye, pir bîna mirovan naçikê. Yanî ne ne germahiyekî wisa şil e. Zaha ye mirov dikare îdare bike ez wisa bawer dikim. Ama piranî qasê ku em pê dihesin xelk bi şev derdikeve derve wisa tercîh dikin bi roj zêdetir li malê ne radizên rewşek çawa ye hûn çawa îdara xwe dikin bi germayê re hûn çawa tê dikoşin? Rast e ew ên ku kasib, kar, karker xwe diçin derve yê din jî li malê ne bi rastî Kerkûk Germiyan Kelar ji Hewlêr germtir in. Hewlêr Hewlêr jî germ e. Pişt Silêmanî fênik e, Şeqlawa fêniktir e, Dihok. Lê îdarekirinê wî niha di sîstemê splît û mobarîde bi wî têne îdarekirin. Tabî min wekû Kurdê welatên Sovyeta pêşû, Kazakîstan li wê serma heye. Ez bîra bîra berfê dikim. Em dema li Qendîlê li çiyayê Kurdistanê bûn ji bîra berfê dikim. Tu fêrî hewaya hênik bûyî. Tu bi xwe ji Kurdê Kazakistanê ne mamoste? Em bi eslê xwe em pêş 20 sal di dema şoreşê Şêx Seîd de ji Bakurê Kurdistanê Wanê çûn, berî wî Kafkasya bûn. Yanî eslinde malbatê me eşîretê Birûka li pênc beşê Kurdistanê miletê Kurd koçber e. Yanî yê me bi xwe Kurdistanî ne li 1926 em derbazî Azerbaycan bûn bi rêya Çemê Eres. Li wê derê jî 37 Stalîn em sirgûnê Kazakistan kirin. Yani aşîreta we aşîreta Brûkî ye û aşîreta Brûkî ya meşhûr ya li Wanê ew hûn qismek ji wê aşîretê ne. Aşîretê Brûk e belê belê birêz Remzî Qertal jî ji wê aşîretê ew dibe kurapê me de. Dema şoreşa Şêx Seîd dest pê dike Ama hûn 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 ne Êzidî ne ne malbata we malbatek Musulman e. Na na em Kurdên Musulman in. Mesela em bêjin dema şoreşê Şêx Seîd dest pê dibe ew dema Mustafa Kemal Atatürk pêwendî bi çendîn serok eşîreta kir. Ew ê qebûl kir destê xwe neda wan. Pêwendî bi eşîretê me kir ew dema ji eşîretê me sê kes Bedran Bey, Bekir Bey, Bekir Bey û Apê Bekir, Apê Zeynelê Xudo, Apê em bêjin heger hûn bizanbin ez bawerim we dîtiye jî profesorek akademîsyenekî petrokêmyayî hebû Nadîr Nadîrov li Kazakistan. Ma kî nas nake ji nava Kurdan mamoste Nadîr Nadîrov belê tabii ki. Rast e, rast e. Bavî wî mesela bavî wî mesela apê kere em bêjin Nadirê Kerem Keremê Hecî Nadir. Em bêjin ewa li gel ew her sê kes ji eşîretê me hatine girtin birine Sîwasê piştra biçin birine Erzurumê de û çendîn ciya gerandin çend sala li zindan da bûn. Ja bo wê eşîretê me wê demê teslîmê beşekî zor teslîm nebû. Bo wê mecbûr bûn bi rêya Mako, Xoy, Rojhilat ve Çemê Erez biçine Azerbaycanê. Li wê jî em sirgûnê Kazakistan kirin. Tabî li wir jî nexweşî çêbû, gelek Kurd li sêdare dan, gelek li rê da re çûn rema xwedî. Bes li yê me Kurdê Bakur in Kurdistanî ne li Kazaxistanê ez ji dayik bûme lê ez dîsa niha vegeriya me welatê xwe. Niha tu li Başûrê Kurdistanê xebatê xwe rojnamegeriyê didomînî, eleqa te bi taybetî ji bo Kerkûkê jî heye. Niha mijara me ya îro mamoste Kerkûk e, paşê jî em derbasî Şengalê dibin ev xeteriya li ser Êzdiyan. Li Kerkûkê mesele çi ye mamoste? Dibêjin heta meseleya Kerkûkê hal nebe, çareser nebe, meseleya Kurdistanê jî hal nabe, meseleya Rojhilata Navîn jî hal nabe. Yani dibêjin Kerkûk Nimûneyekê piçûk ya Rojhilata Navîn e. Tu çawa şîrove dikî Kerkûkê? Rast e. Bi heqîqet niha rojeva Kerkûkê rojeva herî germ e. Li dema 2003 ez zanî mesela Kerkûkê ez dixwazim bêjim Yani kek Ramazan tu pir nekevî kûrahiyê ji ber ku hem wexta me bi sînor e qasê nîv saet wexta me heye. Ji ber vê yekê ev hem em rojevê binirxînin. Di şûna di şûna dîroka Kerkûkê de em hinek bikevin nava rojevê. Mesela Türkmen wê derê ne gelo mesela tu yek ji tiştê ku ez merak dikim kek Ramazan. Em zanin bandora dewleta Tirkiye li ser Türkmenan gelek e. Türkmenên elbet welatparêz ê ku normal. Ji Kurdan û ji Ereba hez dikin, dixwazin nava wan de wek hev bijîn hene. Yek jî Turkmenên nijadperest hene ku dewleta Tirkiyê tim wan tev dide. Ez ê vê meselê Xeterî heye ku dewleta Tirkiyê wan tev de, wan bikişîne nava şerê li hember Kurdan. Em hinekî van rojevan binirxîne. Ez ê wî de ez ê ez te re bêjim. Zanî wekû kurteyekî nîv deqe li dirêjayî sed salî de zanî Kerkûk dosya Kerkûkê yek li navdewletî de destê Brîtanya de. Ew çentê sor tu bi xwe li Ewropa dijî dema qeyrana de serokwezîrê Brîtanya çenteyekî wî sor heye heger tu bibînî dive civîna wezîran mesela Kerkûkê ew dosya di çentê serokwezîrê Brîtanya de. Di hindir de jî Tirkiye û Îran li navxweyî Kurdistan de partî û yekîtî. Mesela çi ez ez direkt pirsa mesela çi fayda İngiltere heye di mesela Kerkûkê de mamoste? Yekem car yekem car dema em bêjin sed sal berî wî siyan ku dema nifta Kerkûkê derxistin Kerkûk di meselê nift û petrol û hinek madeyê din pir dewlemend e. Ewe yek. Du, Kerkûk wekû xetekî stratejîk e. Yanî li Rojhilatê Navîn de em bêjin Kerkûkê ve diçî bo Tilafer, Tilafer em bêjin Şengal, yanî em bêjin li Kerkûk, Şengal diçe bo em bêjin Hesekê, Helebê bo navçeya Deryayê Spî naverast. Xetekî xwe nê stratejîk he di warê cografî de. Her wiha Zanî hêzên dewlet navdewletî û hêzên navxweyî hewlekî cidî dane ku Kerkûk nebe Kurdistan. Çimkî Kerkûk bibe Kurdistan wata Kurd dibine dewlet. Çawa bo Îsraîl, bo Filistîn Qudis, mesela Kerkûk jî wekû Qudis e. Heger Kerkûk neyê ser Kurdistan, Başûrê Kurdistan nabe dewlet. Li dirêjayî sed sal ew siyaset hatiye kirin. Li 2000 li 91 Kurda dema Kerkûk girt carekenê Amerîka, Brîtanya, Îran, Tirkiya Kurd ji Kerkûkê derxistin. Li 2003 careke din Kurd ketine Kerkûkê dîsa derxistin. Li 2014 şerê DAIŞ de ketin Kerkûkê 2017 dîsa Kurd ji Kerkûkê derxistin. Ca girêdayî roja îro di van 2003 heta îro di maweyê 21 sala de li maweyê 21 sala de yek car hilbijartin çêbû. Ewa nêzîkî 18 sal bû nedihîştin hilbijartin li Kerkûkê çêbû. Bi taybet ku 2017 piştî referandûm parêzgerê Kurd Birêz Necmetîn Kerîm ji kar dûr xistin, cigirî wî Rakan Kek Ramazan dixwazim tu behsa wê pêvajoyê bikî. Mesela Kerkûk ket destê Kurdan. Hukimdarî ket destê Kurdan. Lê belê referandûm çêbû û paşê jî sala 2017 de Kerkûk ji Kurdan hate stendin. Tu behsa wê meselê bikî, di kîjan şertan de Kerkûk ji Kurdan hate stendin? Gelo hemî sedem referandûm e yan referandûm kirin bahane, kirin hincet? Zanî kek Bedretîn, nexêr. Referandûm hencet bû. Bis bibore tu heger 20 çirke îcaze bidî. Ez tu tu devam ke ez te qut nakim kerem ke. Ev bo ew bo ew pirsa te berfire li 1978 çar qeza yanî çar min hez dikim bo çi ewa dibêjim yanî dirêjayî tarîxê de xwastine nifûsê Kurda li Kerkûkê kêm bikin û Kerkûkê zeîf bikin û Ereba serdest bikin. Mesela 1976 Mesela qeza çar qeza ji Kurda ji Kerkûkê girtin belav bikirin. Qezayê Çemçemal Kelar ji Kerkûkê standin dane ser Silêmaniyê. Qezayê Kifrî dane ser Diyala yê Tuzxurmatû dane ser Siladîn. Ewe yek. Didu li wê mintiqeyek heye navê xwe Şoric e. Rabûn cadeyek bin navê cade de ew mintiqa Şoric Kurdê netewperwar welatparêz bûn Bin navê çêkirina cada navendî Kurd ji wir derxistin. Her wiha mesele ew dibêjin Tahsîn Arafe li wê jî wisa kirin. Heger hûn bizanbin qelayê Kerkûk he wekû ya Amedê wekû ya Hewlêrê hemû Kurdên netewperwar yê kevin li wir dijîtin qela beşek xiraf kirin Kurd ji wir derxistin. Her wiha jî du qeze hebûn Qerehincîl û Şiwan Kurd enfal kirin li wir derxistin. Tarîf Asîmîlasyon, dê guhartina demografîk eway ku li Efrînê niha tê kirin, li dirêjayî sed sal li Kerkûkê hatiye kirin. Bes li vir tiştekî mucîze he. Tiştekî pir eceyîb e çimkî min zaveyê Kerkûkiya me min Kerkûkê baş dinasim. Tiştekî eceyîb he di xelqê Kerkûkê de dirêjayî sed sal e serkeftî nebîye ne siyasetê Îngilîza ne yê welatên navxweyî Tirkiya Îran ne jî şaştiyên hêzên Kurdî. Xelqê Kerkûkê taybetmendiyekî xwe heval Bedretîn. Girêdayî xaka xwe ne, xelqekî barxedar, berxwêder û kirêkar in, girêdayî xaka xwe ne. Heger li dervayî xelqê Kerkûkê her ciyekî din biya, li Kerkûkê Kurd nedima. Sererayî vî hemû tiştî, ku hilbijartin îsal çêbûn, Kurda dikaribû nîvê zêdetir dengê Kerkûkê bînin. Siyasetê dewletê Turk ewa bû, Ji bo ku hilbijartin nebe status quo, emrê weqeyî, rewşa real ya niha berdewam be. Ew parêzgerekî erebê suna be. Bes hilbijartin biryar hat girtin. Di do dema hilbijartin bibûya dewletê Tirk hemû quwetê xwe bi kar hîna Kurd ser nekevin. Kurd ser keftin. Vê carê dewletê Tirk gavê sêyem avît. Hewlekî cidî da parêzger nebe ya Kurda. Ew jî ser nekeft. Girêdayî bersiva pirsyarê we, ez zanî min referandûma Kerkûkê de 2017 beşdar kirin, kar ji bo wî kir û deng jî bi kar anî. Ewî ku li Kerkûkê qewma peywendî bi referandûm nebû, ew mesela referandûm wekû biyanû, wekû gerekçe, wekû sedemekî nîşan da. Zanî çane xwe li Efrînê referandûm, li Kobanê referandûm nehate kirin li Şengalê. Yanî ewa wekû sebebekî, wekû sedemekî hate nîşandan. Heger na piştî ku şerê DAIŞ bi dawî bû, Îraq û Îran wana xwe hazir kiribûn Kerkûkê bigirin. Niha tiştekî dilxweşker he, eva nêzîkî 20 roj e hêzekî Amerîkî taybetî hatiye baregehê eskerî Navê xwe Keywan e, Keywan yek, hatine wê derê de hêzê xwe bi cî kirine. Ji ber ku ev parêzger dane Kurd de peywendî dîsa bi piştgiriya Amerîka hebû. Ew hêza li wê bi cî bûye. Niha Amerîka, Brîtanya, welatên Ewropa bi taybet ew nakokî şerê li gel Rûsya dixwazin av û gaz û Nift li Rojhilata Navîn Kerkûk, Şengal, Heleb, Hesekê xetê stratejîk. Ji bo vê hêzekî Amerîkî li vir bicî bûye, li Şengalê ji niha hene, çûne Helebê, Hesekê li wê bicî bûne. Xetekî stratejîk wî milî ve çêdibe heta mintiqê Deryayê Spî ye naverast. Du, ew pirsa we di serî de kir, heman demê Cewleyekî şerê din yê DAIŞ e. Careke din DAIŞ xwe bi rêxistin dike, careke din hêzên radîkalê Îslamê di Rojhilatê Naverast de, hêzên mezhepî dîsa şerekî mezin wekû 2014 di rojevê de. Her wiha jî eway axir bêjim, hûn zanin mesela Kerkûkê Serok Mam Celal Digot wekû emeliyatê mujîk e. Mesela Kerkûkê hindî esas e, heger tu baş lê nizanbî, tu baş li wê meselê nizanbî, ew zarok yan ew em bêjin ça tu serê zaroka de emeliyat bikî doktor ceraha, wê demê ew zaroka wê destê te de jiyana xwe ji dest bide. Divê li vê meselê bizanbî çimkî li wê derê Turkmen û Ereb û Kurd û hinek Mesîhî dijîn. Ewa yek wekû netew. Her wiha mezhebê Şîa û Sina dijî. Mamoste tiştê ez dixwazim her kes dibêje hene lê belê rêjeya wan çiqas ye. Mesela Tirk tim destê wan li ser Kerkûkê ye û Tirkmenan bikar tînin. Nifûsa Tirkmenan li berê ew îdiaya ku gava din te avêt holê te got demografiya Kerkûkê guherandine, Kurdan Kurd ji wê derê derxistine, Ereb anîne bi cih kirine. Tirkmen jî eynî tiştê dibêjin. Min godarî kiriye li Tirkmenan. Ew jî dibêjin zemanê berê Kerkûk yê Tirkmenan bû ama zext û zora hem di dema Saddam da hem zemanê berê û hem jî ji ber zexta Kurdan û Kerkûk hatiye xalîkirin ji Tirkmenan şûna wan de Kurd û Ereb anîne bi cî kirine. Rewşekî wisa heye heqeten yan Kerkûkê de çiqas Tirkmen hene? Yani tirsa min. Sibê du sibe dewleta Tirk van Turkmenan li hember Kurda bi kar tîne bi kar nayne. Hêz û quweta wan ya eskerî heye tune ye. Rastî temam. Rastî zanî di vî hilbijartinî de 16 kursî enda encûmenê parêzgehê Kerkûkê hebû. Kurda heft kursî bir, Mesîhî birin, kursiyek heşt dimîne heşt kursî, şeş lê Ereb bûn, didu ez bawer Ama gelo rastî û encama hilbijartinan dişibe hev? Canan û zanin rastiya bajarekî eleqewî bi hilbijartinan tune ye. Belkî însan neçûne dengê xwe bi kar neanîne, tevlî hilbijartinan nebûne, belkî boykot hebûye. Ji ber vê yekê ez behsa rastiya herêmê dixwazim hîn. Ez ê te re bêjim zanî. Di rastiyê de tu zanî du Turkmen bûn. Dawiyê de niha parêzgerekî Kurd yê me vê derê pîrozbayî dikin, parêzgerekî Kurd ku endamê Yekîtiya Niştimanê Kurdistanê Kek Rêbwar Taha bû parêzger. Mixabin terefên Kurdî, aliyên Kurdî rêk nekeftin, Mehmet Şiya Sûdanî serokwezîr çareser kir. Tabî ew parêzger heqê Kurd bû li nav Kurda jî bi rastî yekîtî bû. Bême ser pirsyarê te meselê Turkmen e. Dewletê Turk dema Osmaniya têk çû hetanî 1926 bi taybet wîlayetê Mûsûl ku Kerkûk jî girêdayî wî problem bû navbeynî dewletê Turk û welatên navdewletî de. 26 xwe kişand. Hetanî 37 wa bizanim seda ji 15 zêdetir perê niftê Mûsûl Kerkûkê didane Tirkiye. Hinek rêkeftinê nehînî navbînê Mustafa Kemal Atatürk Îsmet Înönü bi peymana Lozan piştî wî li gel Amerîka, Brîtanya wan welata çêbû bi taybet li gel Brîtanya. Dewletê Turk dibêje hudûdê sînorê Misaqê Mîlî. Dewletê Turk kitêba xwe ne veşartiye. Destûrekî xwe ne veşartiye. Yanî Mîllî Guvenlîk belgesi zanî. Eger tê bîra te dema meselê Ergeneko de digotin kozmîk odası. Erê. İşte ew kozmîk odası da Kerkûk Musul resmî xerîta dewletê Türk da li ser Tirkiyeyê hesab e. Dewletê Türk ew xerîta resmî belav dike na xerîta xwe din Kerkûk Musul bi yê xwe zane. Li zemanê Osmaniya Îttîhat Terakkî piştî wî mîtê Türk de berdewam îstîxbaratê dewletê Türk pereyekî gelekî serf kiriye ji bo Kerkûk Musul torekî xwe nê îstîxbaratî pir xurt bi rêya Turkmena li wê derê de çêkiriye li Musul û Kerkûkê. Mamoste ez mecbûrim ji te re bêjim ez mecbûrim ji te re bêjim di vê navberê de em hinek navber bidinê. Kêfa hevalan gelek ji te re hatiye û hem bejn û bala te diecibînin dibêjin tam kurdewar e rûyê wî û tu hinek hinek kes te dişibînin malbata malbata rêzdar Öcalan û dibêjin mirovek pir sempatîk xuya dike û tam kurd e bi wan simbilê xwe û biriyê xwe û bi sekna xwe û kêfa gelek hevala ji te re hatiye ez ji te re bêjim yanî. Ez dema li Hewlêrê zor spas ez dema Hewlêrê diçim Silêmanî Hewlêrê diçim gelek ciya yek na bi seda ve dibêjin tu gelekî Ocalan diçî. Bavê min jî Kerîm ew jî bi Serok Apo diçû. Tabî Serok Apo serokekî Akrabatiya we heye, xizmtiya we heye mamoste? Wele xizmtî nizanim lê Kurd hemû xizmê heye yek in belkî jî di milekî de yê me yê Kurdistan in ciyekî pîrkekî de kalikekî de lê Serok Apo ji bo Kurdê me Sovyetê ji bo hemû gelê Kurd serokekî neteweyî birêz e. Ez ê dawiyê de em hatine ser Bakur ez ê hinek tişt ser Serok Apo bêjim. Me wisa navber de axaftina li ser Kerkûkê tu bidomîne ama ji kerema xwe re pir nekeve dîrokê. Yani xewnên dewleta Tirkiyê li ser Kerkûkê Mûsilê tê zanîn. Belê ez ê ez ê bêm ser wê. Niha zanî dewletê Tirk niha a niha rewşa heyî te pirsa Turkmena kir. Turkmen dabeş bûne li ser Şiya Suna. Turkmenê Şiya nêzîkî Îranê ne yê Suna nêzîkî Tirkiye. Turkmen li zemanê Saddam de jî li hemberî wan enfal komelkujiyê mezin pêk nehat. Te pirsek kir te got îhtimal hegerê şer heye. Em bêjin navberî Kurd û Tirkmen e. Zanî bi fikra min şerekî cîhanê sêyem hêdî hêdî dest pê bûye. Sê merkezan e. Merkezek ewa Rûsya Ukrayna niha Rûsî Ukrayna 1000 kîlometr qere xaka Rûsya kiriye destê xwe. Piştî 80 sal yekem care hêzekî biyanî derve bikeve xaka Rûsya. Meselê Filistîn İsraîl heye niha Îran amadesaziyekî cidî de wê li İsraîl bidin bi cidî. Merkeza Sisiya Kurdistan e. Merkeza Sisiya Kurdistan şer hê dest pê nebiye bi temamî. Lê ew şera di rê de. Ew şera wê li sê navenda bê kirin. Rojavayê Kurdistan û Şengal hegerekî bihêz heye, her wiha jî li Kerkûk. Yanî provokasyonek min niha vir destê min de tu belgeyek nîne Tirkiye sivê yê bê lê hegerekî ku şerekî mezhebî neteweyî di nava Kerkûkê de hegerekî bihêz. Li Kerkûk du xeterî hene. Xeteriya yekem hêzekî terorîstî bê nava Kerkûk dest bide ser Kerkûk yan bê bixwaze dest bide ser Kerkûk şer çêbe xelk Kerkûk bicî bide. Ya dudiya ya dudiya niha parêzgerê Kerkûkê îro birêz yanî serokkomar birêz Doktor Abdulletîf Reşîd ew jî endamê Yekîtiye mersûmê resmî yani mazbata mazbata wî de mezbata he mezbata da Rêbar Taha birêz Rêbar Taha min nas dikim jî wekû parêzger dest bi kar bû. Lê donê Çelîk gotû Omer Çelîk gotû berdevkê AK Partî fermî ragiyand em wî qebûl nakin. Hûn zanin Partî Demokratê Kurdistan jî ragiyandiye em qebûl nakin. Û hê hinek hêzên Tirkmena Sunna jî hene wî qebûl nakin. Rast e. Bû Kurd tabî Partî Demokratê Kurdistan hêzê Kurdî provokasyona nakin. Lê dewletê Tirk eger mamoste bi gotinekî ez tu bi du gotina bersiv bidî kêfxweş dibim. Bîra min neçe, ba bîra min neçe. Bi kerem ke. Ez bawer tu wekû rojnamevanekî tu Çetîn Çetîner Abdullah Ağar nas dikî li Haber Türk. Rast e. Hem mîtê Türk in hem rojnamevan in. Abdullah Ağar bi xwe hêzê taybetî Tirkiye niha jî mît e gel li şeş sala li Kerkûkê me. Dema hilbijartin çêbû digotin Yekîtî PKK serkeft. Digot me xetayekî mezin kiriye ku me hîşt ev hilbijartina wa çêbe. Hilbijartin temam bû heşt ne meha neştin parêzger dest bi kar be. Niha parêzger dest bi kar bû. Hilbijartin bû yek. Di hilbijartina de hêza ne li gor dewletê Türk serkeft du, parêzger dest bi kar bû sê. Li vir hat Tirkiye bi fikra min ji çalakiyên siyasî intimal he derbazî çalakiyên eskerî û provokasyonên neteweyî be nava Kerkûkê de. Ew hegera heye. Bi fikra min hegerekî cidî ye. Û Türkmen jî bi fikra min intimal he tê de yanî pêva bêne girêdan da. Yanî rewşekî wisa heye. Çimkî hatina Erdogan bo Iraqê bi dilê Erdogan nebû. Wî dixwast PKK wekû terorîst qebûl bikin, Iraqê ewa qebûl nekir. Got partiyekî qedexekirawe, yanî xwe rast e PKK yanî li gor belgenameyê dewletê Iraq icazet nede. Halbuki mamoste Bafil Talabanî doh pêr pir bawekê vekirî soz da ku di xizmetê de ew ê firqî nexe navbera gelan. Rast. Na di berê de jî hem serdemê Serok Mam Celal di tarîxê de gelê Kurd zemanê Mele Mistefa niha jî heger Rojavayê Kurdistan bêlî Bakurê Kurdistan yekem partî HDP bû ku yekê Ermenî kire endamê parlamentê. Yani gelê Kurd çi li Bakur, çi li Rojava, çi li Rojhilat, çi li Başûr gelekî aştîxwaz e û gelekî ku netewên din, mezhebên din, dînên din nava xwe de dihewîne, mafê wan dide û rêzê wan digire. Di Kurda de Mamoste ez naxwazim pirsa xwe ji bîr kim, dixwazim tu bersiv bidî ji kerema xwe re. Kerem. Türkmen wextê ku li dij waliyê YNK'ê derdikevin merov fehm dike. Zexta dewleta Tirkiye heye li ser, dewleta Tirkiye red dike merov fehm dike. Belkî qismek Ereb jî dema red bikin ku em pir nabînin, merov dikare fehm ke. PDK çima bi îsrar endamê YNK'yî red dike weke walî? Zanî min pir bi berpirsyarî biaxivim çimkî yê me wekû rojnamevan, siyasetmedar divê tewnên aştî, lihevhatinê, yekîtiya Kurda aliyên siyasî. Mesele mesele mamoste, mesele daxuyaniya wan jî do hebû. Ez ez ji bo dijberî bikim na napirsim. Na na. Ez vê derê ez bi destûra te ji temaşevanan re bibêjim. Ez ji temaşevanan re bibêjim. Vê derê ji bo ku ez dijberî bikim vê pirsê nakim. Ez heqeten meselê dixwazim fehm bikim. Yani PDK bi kîjan sebeban hilbijartina endamekî YNK'yî weke ne meşrû, weke ne rewa îlan dike. Ez tenê mereq dikim. Ama endamekî PDK hebiya min jê bipirsiye wî yê bersiv bida. Ama sebebî wî du di daxuyanî de min nedît kerem. Na di pirsa we de tu ewek qisûrek nîne. Ez dibêjim ez ê bi şêweyekî dîplomatîk bersiv bersiv bidim zanî. Ku zirar nedî tu aliyekî. Rast e zanî. Ya na wekû Kurdekî ez natirsim ha ez siyasetmedarekî ser. Na ma çima ev em em rojnameger mamoste Ez dema ji mala xwe derketim min kefen li xwe kiribû. Ez natirsim. Ez bes ji Xwedê ditirsim. Ha yani ez hez dikim vî bizanibim. Û partiyên Kurda jî min hemû rexne kiriye. Rastî min eşkere bêjim. Min vê vî nêzîkbûnê şaş dibît. Rakan Cibûrî ji kar hate dûrxistin li dirêjayî heft sal guhartinên demografîk tarîb li ser Kerkûkê dikir. Ereb bû Suna bû. Niha Kurdek hatiye bûye parêzger û ne bi tayînkirinê ne jî bi paraşût hilbijartin çêbûye, di hilbijartin de Yekîtiya Niştimanê Kurdistan serkeftiye. Cara berê hevalên partî post bo serokkomar kandîtê xwe hebû. Li Kurdistanê serokwazîr serokê herêm ser bi Partî Demokratê Kurdistanê. Serokkomar pişka Yekîtî ye. Tabî di wî de ser nekeve. Parêzgerê Kerkûkê ji Yekîtî deng biriye pênc kursî, partî du kursî. Zanî? Bo vê ya din dema oqmeta Kek Mesrûr Barzanî pêk hat li 2019 rêkeftinek navberî Kek Nêçîrvan Barzanî ku terefê partî navber û Kek Kosret terefê Yekîtî çêbû ku parêzgerekî Yekîtî Kurd li Kerkûkê dayne. Belê. Bo vê rêknekeftina aliyên siyasî li Kerkûkê min bi rêya kanalê we îlan dikim, vî li gel xwe tomar bikin wekû belgeyekî dîrokî. Ew rêknekeftina Partî Yekîtî li Kerkûkê encamekî wî xirab piştî du mang sê mang li Kurdistanê dibe. Li Kurdistanê hilbijartinê bibin, demek bû du sê sala divê hilbijartin bibe dua xistin, paş ve xistin, hilbijartinê bibe. Di hilbijartinê de wekû behs dikin Partî Demokratê Kurdistan erê dibe hêza yekem, yekîtî em bêjin hêza du her çendî min vir bîstê meha cotmehê de çêdibe ne wisa mamoste? Erê wekû dibêjin belkû yekîtî bibe yekem. Belkû neweyê nû bibe, belkû ew bibe. Min niha naxwazim bêjim kê yekem duyem li gor lêkolîn û lêpirsîn lê ez dibêjim hilbijartinê bibe. Ja kî bibe yekem duyem gelê Kurdê wê diyar bike. Baş e hilbijartin bû. Hilbijartin bû. Yê me ne li Swîd dijîn, ne li Fînlanda dijîn, heta ne li Tirkiya Îranê jî dijîn. Li Kurdistanê du zon heye, zonê sewz heye, ewa Yekîtî ye, Silêmanî, Helebce du parêzger in, zonê zer e, Hewlêr û Duheke Partî Demokratê Kurdistan e. Ev her du zona du dewletê ranegiyandiraw in. Hêzê xwe nê eskerî yê her du ke heye, heftê heştê. Hêzê xwe nê îstîxbaratî heye, parastin zanyarî. Hêzê dijî terorê heye. Hêzê xwe nê madî heye, xak heye û milet heye. Bi bê yekîtî pa oqmetê Kurdistan ava nabe, heman şêwe jî bi bê partî oqmetê Kurdistan ava nabe. Wê demê di yekîtî de guhartin çêbûye. Mam Celal bi ruhekî kûr, bi singekî firewe nêzîkê mesela dibû. Piştî wî serdemê sê serokayetî Kek Kosret, Kek yanî Kek Kosret Hêroxan, Kek Kek Mele Bextiyar, Kek Berhem jî hebû lê zêdetir sê kes bûn. Ew dema jî di navberî Yekîtî Partî amehengî hebû. Di dema hewserokî de jî, lê niha Kek Pavel Talebanî serokê Yekîtî ye, cuda, rewşekî cuda hatiye ortê. Sibênê Yekîtî Niştimanê Kurdistan dikare ji partî re bêje, min qebûl nakim Kek Mesrûr Barzanî bibe serokwezîre. Partî çi dike? Heger bibe min ti beşdarî oxmet nabe. Yan sibê Yekîtî dikare, meselen Nimûne dibêjim, min bi navê Yekîtî naaxivim. Sibê Yekîtî dikare bêje min kandîtên bo serokwezîran he, min oxmet ava dikim. Yan dikare bêje postê serokê herêm bo min be. Min parlamento war nagirim. Yan jî heqa sala wezîrê navxweyî gel tu ye. Wezîrê pêşmerge gel min e. Min wezîrê pêşmerge navê wezîrê navxweyî bide. Encûmenê Asayîş li Parastin û Zanyarî çend hêz emnî pêk tê. Li 2013 va serokê wê li gel partî ye. Yekîtî dikare bêje bes e. Yanzdeh danzdeh sala gel te berpisê Encûmenê Asayîş lewê min e. Yan saman û sirûştiyekan. Guftûgo qurs dibin. Hilbijartinê wê bibe lê meselê oqmeta qeyran çêdibe. Ew meselê rêknekeftinê Partî Yekîtî li Kerkûkê şikandinê îradê Kurd e. Min li gel gelek serokên Kurda axivî. Berî vî çend roja li gel şeş serokê Partiyê Kurd axivî. Dema parêzgerî parêzger bû Kurd min pîrozbayî kir. Lê heman demê heman demê îradê Kurdê biryargirtin hatiye şikandin. Berê serdemê Malîkî li 2003 Îraqa nû Kurda ava kir. Serok Mam Celal, Serok Mesûd Berzanî serkirdayên Kurd ava kirin. Oqmetên Îraqê li vê Hewlêrê ava dibûn. Me dihanî Sunna Şiya dihanî ser hev oqmet me ava dikir. Em bibûne rûspiyê wan, aqilmendê wan û biryargirtin yê wan. Me ava dikir. Îrada me hebû. Lê îro aliyên Kurd rêk nekeftin Mehmed Şiya Sûdanî li Otêlê Reşîd got eva parêzger e. Wekû zemanê Osmaniya dibêjin fermo yekekî waliyekî bo xwe daynin, ewna walî danaynin diçine gel Osmaniya divê hûn waliyekî bo Kurda daynin. Yê me nikaribû nava xwe de rêk bikevin parêzgerekî Kurd li ser yek kesekî rêk bikevin. Dawiyê de ewna hatin. Berî vî Mehkema Federal, Mehkema Federal Parlamena Kurdistan hilweşa, niha parlamento nîne. Mamoste hergbar ez naxwazim bikevim navberê, naxwazim qut jî bikim lê belê sê ton û nîv pirsê min jî hene. Kerem ke. Mesela temaşevan jî dipirsin, heval jî mereq dikin. Eger heval pirsê wan ê zêdetir hebin dikarin bipirsin. Mesela dipirsin li Kerkûkê eger serdestiya dewletên cîran tune be, mesela dewleta Tirkiye, Îran yan jî Iraq, gelên herêmê gelo di nava xwe de çawa tekîliya wan heye? Di mesela tîcaretê de, zewacê de, danûstandinê de, jiyana civakî a rojane de tekîliya gelan çawa ye li Kerkûkê? Wî mereq dikin. Rast e. Zanî ez berî ku bême bernameyê te me gel xezûrê xwe axivî Ewna xelkê Kerkûkê ne, min jî ew pirsyarê te jê kir. Min got ez diçime gel hevalekî me yê ezîz he, gelekî tu silav dikî ji Kerkûkê ye. Kêfxweş bûm. Tu jî silavên bêje. Gelek spas. Min ew pirsê te jî wî kir. Lê ez berî ku dest pê bikim pênc çirke dema min got şikandinê îradê Kurd ne wekû milet. Milet li Kerkûkê deng da, milet bîlêt îcaze da Îrada şikandina îrada siyasî yê Partiyê Kurda. Milet îrada wî neşkiye berxwedaniyê dike. Bême ser pirsyarê te heger hûn bizanbin gelek aliyên siyasî hewl dan nava Kerkûkê de heta dewletê Tirk jî nava Kerkûkê de provokasyon û mîtînga çêdikir. Berê. Lê eva du sê roj e min agahdar im du roj e bi taybet îro do Îro do ez agahdar im, dixwastin ji milet re bêjim biçine ser cehda kolana protesto bikim, milet neçû. Yekem, yekem milet, milet wekû xelq pêwendiyê wan gelekî baş e. Tiştek li vî Kurdistana Iraqê min dîtiye, milet bêzar bûye ji şerê navxweyî, ji nakokiyên siyasî. Dibê her dawiyê de wê bêne Gel hev em ê bibine agirê sûtemenî. Milet naxwaze bive dar bê şewitandin partiyên siyasî serkirde li ber xwe germ kin. Bo vê têkiliyên Ereba, Turkmena, Kurda û têkiliyên aliyên siyasî Kurda bi taybet li nava Kerkûkê baş e. Heger wan nebiya, bawer bike heger wan nebiya keraset rû dida. Ya din serokwezîrê niha Mehmet Şiya Sûdanî wekû Malîkî, Ebadî wana tûn nîne, mirovekî nerm e, baş e. Zanî? Ya din Serok Mam Celal pêştir xebatekî mezin kiriye, li zemanê Mele Mistefa Barzanî xebatekî baş hatiye kirin. Têkilî xizm û xizmayetî heye. Mesela heta Kurd û Ereb niha zêdetir bûye. Zewac bi hev re çêdibe, kîvirtayî bi hev re dikin, ticaretê bi hev re dikin. Di wî milî de pêwendiyê wan baş e. Rast e hinek Ereb hene zemanê Rekan Cubûrî ji derva bi zorê tînin Kurda ew gundê Pêlkane gelek ciyê din Kurda derdixin. Hinek yanî kesên netewperest, nijadperest hene bi zanebûn destê siyasî li pişt wan e ew tişta heye. Lê rêj lê rêjeya giştî civakî pêwendî baş e. Hema divê me Kek Ramazan Kerîm bi du bi du hevokan bi du cumleyan tu Kerkûkê bi dawî ke ez derbasî Şengalê bibim wexta me jî zû diherike. Tamam. Bi du hevoka bi du hevoke li dirêjayî sed salî me berê janî bû ziman. Ama ez te ez bîrim bîra te Kek Ramazan Kerîm yani elbetekî mijarê me bi dawî nabin hem Kerkûk, Şengal em ê ji wir dem bi dem em ê bi hev re tekîliyê de bin. Di vê rûpelê de em ê nîqaşê xwe bidomînin. Kerem ke. Rast e dirêj bi du hevoka li dirêjayî sed salî de dewletê Tirk û dewletên din hezaran kadroyê xwe nê amede hene. Heger ewna biryar bigirin provokasyonê bikin tabî sed kes dusud kes dikare nava Kerkûkî de provokasyonekî bike. Dikare mesele sê Turkmen xwedê neke. Warne kuştin bêjin ewa Kurda kiriye. Yanî ew hegera he lê rêjeya giştî milet peywendiyê wan baş e. Fermo pirsyara ser Şengalê. Niha çi bû, çi guherî ku tehdîta li ser Êzidiyan ji nû ve ket rojevê, behsa fermanekê nû dikin ji mizgeftan, ji camiyan ew îmam derdikevin, îmam di xutbeyên xwe de dibêjin dîsa qetla wan helal e û êrişê me dikin. Halbikî mesele însanekî bi navê Şeşo heye Qasim Şeşo bûne û dibêjin heqaret li pêxemberê bisilmana kiriye û însanekî ne pê bawer e jî zemanê xwe de ji PDK re dabû ser hev niha çû cem PDK ji gerîla re dabû ser hev yani însanekî gotinê wî meriv nikare pê bawer be jî ama ji ber gotinê wî çiqas rast e meriv qewmê Êzidî komple bigire hemberê xwe û fitwa derxe û ji bo qetla wan û filan bêvan xeteriya li ser Êzidiyan çiqas cidî ye Kek Remezan? Rastî di deh serî de deh sal derbas bû li ser qetlîam jenosayda Kurdê me Êzidî em vî bi tundî şermezar dikin û hemû şehîdan bi bîr tînin. Ewa yek. Niha jî ya dudiya ewa pirsa pirsekî girîng e. Bi taybet terefên zêdetir misilman li Kurdistana Iraqê gelekî min godar dikin. Vê dawiyê vîdeoyekî min ê yek deqe û ne çirka 700,000 kes temaşe kir. Tabî yê vî jî bibînin. Min bi fikra min Kek Qasim Şeşo Di axaftinê xwe de bi hestekî birîn, em bêjin, xwe wî dema Şengal çêbû heta 2017 Şengal bi cî neyşt şer kir. Yani însanekî welatparêz bû lê Axaftinê ku behsa wê tê kirin axaftinên îro ne yan axaftinên zemanê berê ne? Min fehm nekiriye wî. Bi Xwedê heval Bedretîn ewa yekem car ez bi rêya kanalê te bêjim. Di vir de hinek meselê siyasî hene ew axaftinê wî tomar kirin terefek dixwaze wî ji nav bibe siyasî ye ew axaftina dijî wî bikar tîne. Ew ê ku tomar kiriye bi sedemê siyasî belav kiriye ne bi ji ber ku ji dînê îslamê hez bike. Di vir de destekî siyasî provokasyonek heye ji ber ku Qasim Şeşo li wane li hine tişta de li hev nekiribin. Komplo. Bi fikra min hev birêz Qasim Şeşo derkeve bi zindî bêje ez rêz digirim ji hemû dînên dinyayê re misilmana re jî û ji pêxemberê îslamê re jî. Pêxemberê mezin Hezretî Mihemed selalay we selam dirûdê xwe li ser be min rêz pê re digirim heger axaftinê min bûye sebeb ku hestê we birîndar bûye ez daway lêborîn dikim. Divê lêborînekî bixwaze bo ev mesela bi yekcar were girtin. Ewa yek. Du bi rastî jî gelek meleyê ku derdikevin tabî nav wan de ewên ku bi rastî bi bo parêzvaniya misilman em bêjin şikoy pêxemberê mezin gelek jî hene bi şêweyê provokatîf vî tiştî dikin. Ci ewa li kîjan demê de tê kirin? Ama bi hezaran bi hezaran bisilman hene sibê heta êvarê heqaret li ol û baweriya êzdayetiyê jî dikin kek Remezan. Rast e. Ama îro hêz û quweta êzdiyan tune ye, mahkemeyê wan tune ye van bisilmanan mahkeme bikin. Ama ê bisilmanan gelek in, welatê wan hene, hêz û quweta wan heye. Zemanê kevin digot nabe nanê êzdiya bixwe nizam çi yanî kurdî êzdî jî. Nana îro jî min mele godarî kirin mele heqeten heqaretên mezin li baweriya êzdiyan dikin. Rast e zanî ewa hemû rast e ewa hemû rast e gelek ewên wisa hene ez heqet dixwazim bi wisa bi nerm biaxivim bi fikra min ke Qasim Şeşor lêborînekî bixwaze bo vê meseleyê qapat bike ya didiya Kek Qasim Şeşo û gelek fermanda piştî 2014 ew li Êzdîxane li Şengalê ew hêzên ku xwe bi rêxistin kirine. Mamoste ez mamoste ez viya çawa bînim zanî ez ez viya va aliyê de ne tera me. Xwe hêzekî terorîstî niha Bise hazir dike. Müsaade ez pirsa xwe ez bînim bîra te. Kerem. Di nava ereban de bi hezaran însanên ateîst hene sibê heta êvarê êrişê Hezretî Muhammed û ola Îslamê dikin. Di nava Tirkan de sibê heta êvarê tu medya sosyal veke êriş hene û heqaret hene. Çima Bisulmanekî wextê êriş dike ser qîmetên Îslamê ew qewm hedef nayê girtin ama ji nava Êzidiya yek însanekî wextê heqaret dike welew ku heqaret kiribe jî çima qewmê Êzidî hedef tê girtin? Ez behsa vê neheqiyê dikim. Yani Qasim Şeşo çiqas Êzidiye û çiqas Êzidatiyê pêk tîne ew êdî mijarekî din e. Malbata wî malbatekî Êzidiye. Ama yek ya zanî çend milyon Ereb hene ku heqaret li Îslamê dikin. Heval Bedret Bedran zanî tu bawer im nêzîkî 30 sala li Ewropayê li ser Hezretî Îsa bi sedan fîlm duristî kirine û herê carê aktorek rola Hezretî Îsa dibîne. Li ser Hezretî Musa, li ser Hezretî Îbrahîm. Lê Misilman dînê Îslamê heger fîlmekî li ser pêxemberê mezin dirûdê xwe li ser be selalê we selam bi hîç şêweyekî rê nadin rûyê wî were diyarkirin. Dema li Charles Hebdo li Fransa li Parîs karîkatûr çêkirin tu bînî çi keresetek rû da. Dînê misilmana de yê Îslamê de wekû dînê Xrîstiyan yî Yawûdiyan nîne pêxemberê mezin muqedes e. Nabe tu resmê wî nîşan dî, nabe tu vîdeo ewa peywendî xwe muqedes e mamoste. Ewa peywendî bi wî heye, ewa yek. Ewa peywendî bi wî heye. Du, erê baş e kek Qasim Şeşo. Tu daway ewa bike 2014 çawa Şengal wisa lê hat. Min xwe min li televîzyona Kurdsat behs li ewa dikir DAIŞ wê bê Kurdistanê. Ew dema li Mûsûlê berdevkê DAIŞ li gel kanalê Rûdaw gel em Dilbixwîn Dara diaxivî digot em rêz li Kurda digirin em nayne Kurdistanê. Min wê demê got têne Kurdistanê. Yanî çima amadesazî nehate kirin de. Zanî bi fikra min, bi fikra min min li vir taban bi temamî piştgiriya Kurdê Êzidî dikim. Û di terefê me misilmana de li dirêjayî tarîxê de em bêjin du cara zulm li hatiye kirin de. Yek wekû Kurd, Kurdê Êzidî ji ber ku Kurd in, ji ber ku Êzidî ne. Du cara ew fermana li ser wan hatiye kirin ji ber ku dînê wan dînekî din bûye. Heqê me he em lêborînê ji wan bixwazin dehan car. Bes fermandeyekî mezin wekû Kek Qasim Şeşo ku wekû serokê Mesela li, li nava Êzdîxan da ruhanî lîderê wan he. Û fermandeyê eskerî he û ew ên ku li Şengalê xwe rêxistin kirine yê pêşê wan. Kek Qasim Şeşo dema axaftinekî dike wekû serkirdeyekî Êzdîxanê, wekû serokekî tabî axaftina wî deng vede. Xelqek jî vî bikar tîne. Lê bi fikra min, bi fikra min, bi fikra min nabe rê bidin eva berdewam be. Divê niha Kurdê me Êzdî, Kurdên Misilman em hemû xwe hazir bikin çimkî şerekî mezin derketinekî DAIŞ dîsa li rê ye. Heger em niha hev re mijûl bibin DAIŞ. Li kîjan herêmî Kek Remezan li kîjan herêmî pêşî dest pê dikin eger amadekarî hebe? Xeta Mûsil Kerkûk ewa xetê yekem e. Heg îhtimal he êrîşê Necef û Kerbela bikin. Ewa xetê duyem e. Yanî ev cara hedefê şiya bin Necef û Kerbela, Şengal hegerek heye bes li wê derê Kurda baş xwe bi rêxistin kiriye û xeta Mûsil Kerkûkê bes cara berê Mûsil ket bes vê carê ez bawer im wê êrîşê Mûsil yê êrîşê Kerkûkê bikin. û li nava Bexdayê de jî îhtimal heye Ama Daiş mamoste ma Daiş têk neçû Daiş çawa dikare xwe ji nû ve bi rêk û pêk bike ew qas çek û sîlah peyda ke kîjan dewlet piştgirî didê li kîjan herêmî ew qasa perwerda wan niha heye yani li Rojhilata Navîn qasî ku em zanin Daiş têk çûye ne wisa ye Nexêr nexêr li li kampê Hol li Rojavayê Kurdistan dibêjin YPG bez esas di bin destê Amerîka de Çend hezarek DAIŞ hatin azadkirin de 50 hez nêzîkî 80,000 DAIŞ bi jin û zarok li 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 kampên Rojavayê Kurdistan dest bi ser in. Wekî din li mintiqê cuda cuda yê Iraq û Sûriya ew hêzana hêzê xwe parastine. Di hedefa wan de di hedefa wan de pêşî Êzidî hene yan Rojava heye? Na cara berê Êzdî Kurdên me Êzdî Kurdên Kurdên me Êzdî Rojava ber şalawa DAIŞ ketin. DAIŞ xwe hazir kiribû biçe Necef Kerbela wekû ciyekî pîroz miqedes yê Şiyan e. Lê berê wan îstîxbaratên heremî berê wan vegerandine ber Şengalê Hewlêrê Kobanê. Lê ez bawer im vê carê wê êrîşê Şiya bikin. Çimkî yekem wana Qasim Silêmanî kuşt, xwestin Îran bikişîne nav şerekî 2020 Îran nekete nav şer. Mamoste ev ne nakokî ye. Di vê demê de ku ez vî axaftinê xwe xilas kim ewa girîng e. 2024 wana Îbrahîm Reîsî Serokkomarê Îranê kuşt, Îran tev li şer nebû. Piştî wî Îsmaîl Haniye li Îranê kuştin, dîsa Îran tev li şer nebû. Provokasyonên mezin dikin bo Îran tev li şer be, Îran şerekî dest pê ke Amerîka lê bide. Ewna çi hewlekî didin Îran bi şêweyekî pragmatîst tev li şerekî mezin nabe. Bo vê vê carê heger ewa nebû bi rêya grûpên radîkalê Îslam yanî bi navê misilmantî ez bawer im vê carê wê êrîşî şiya bikin. Tam di vê demê de ku hem Îsraîl hem Amerîka hem welatên Ewropayê berê xwe dane Îranê amadekariya şer dikin û tam di vê demê de tu dibêjî ev îdia te ye Daiş ji nû ve radikin ser piya şiyar dikin û berê wan jî didin Îran û qewmê Şiî. Vaya nayê wê manê ku bendê Daişê di destê Îsraîl û Amerîka û Ewropayê de ye. Rast e. Niha piştî 80 sal tankên Almanî ketin nav xaka Rûsya, ewa şikendina şeref û keremeta Rûsya bû. F-16 Amerîkî xakê Rûsya bombardiman dikin. Şerê cîhanê sêyem dest pê kiribû. Rûsya jî min agadar im, bi hûrî agadar im. Rûsya jî Îran jî demeke xwe amade dikin û alîkariya grûpên Şiya dikin. Wana çekdar dikin, ew grûpa wê êrîşî Îsraîlê bikin. Vê carê heger şerê dewleta ji çênebe, şerê proksî grûpên Şiya, proksî grûpên Sunna yê bêne beramber hev. Yekê serkirdeyê wî kiçê Sadam Husên rehat dike û hêzên kevnê Baasî û hêzên ku Amerîka piştîwaniyê wan dike, çimkî Îran pir bi hêz bûye li Rojhilatê Navîn. Sedsala bîsta sedsala Sunna bû. Bes piştra Amerîka suna şikandin, Saddam, Qezafî, Husnî Mubarak, sedsala Şîa dest pê bû, Şîa bihêz bû. Li piştî 2003 Şîa bihêz bû, Îran, Îraq birêva dibe, Sûriye birêva dibe, Yêmen, Lubnan, Filistîn. Amerîka dixwaze careke din Îran bikişîne hudûdê wî de. Bo vê wê zerbeyekî mezin li Îranê bidin, Îran jî wê zerbe li wan bide. Di vir de şerê Amerîka-Rûsye terefekî de, Amerîka-Brîtanya alîkar dibe pir bihêz, Fransa, Almanya û Rûsya jî Îran piştîwanî dike, tabî Sûriye ye, beşek Îraq e û Sîn jî ta hedekî piştîwanî dike. Tirkiye di vê naverastî de sekiniye. Tirkiye Uç meymûn oynuyor. Uç meymûn yanî Tirkiye wekû cambaz e. Hem li gel Xuda hem li gel şeytîn e. Hem li gel Sunne hem li gel Şîe ye. Hem li gel Misilman e hem li gel Xrîstiyan e. Hem li gel Amerîka hem li gel Rûsya li her duka dixwe. Wekû zarokekî wekû însanekî çilek hem li ser beroşa wî dixwe hem li ser beroşekî wî wekû qis qareş xwe ez dibêjim yanî wisa Bûye belayekî de li vê derê bo wê Tirkiyeyê lê yê Erdogan ji kar dûr bixin. Niha Fritso hebû ew ê Sirbistan xwestin Trump bikujin. Erdogan min pêm wan ye di vî nakokiyên ku li her du terefa de he hegerekî mezin he Erdogan nikaribe xwe ser ser niga bigire. Zaten hilbijartina de CHP yekem deng hîna vê hilbijartinê de wekû serokkomar namîne. Tirkiye xwe safî nekiriye. Tirkiye di vê navberê de yarî dike û Serokkomarê dahatû yê Amerîka Kamala Harris dibe, jinek dibe, rê nadin Trump bê pêş de. Bo vê ev şera bi fikra min şereke dest pê bû. Li Rûsya dest pê bû. Şer du cewle bû. Cewlê niha dest pê bûye li nav xakê Rûsya. Îran jî niha xwe amade dike li van roja di nava mehekî de wê êrîşê Îsraîl bikin. Merhalê sisiya jî li Kurdistanê dest pê dibe, yanî heta dawiya salê sê merkezê şerê mezin çêdibin û hemû welatê dinyayê jî wê tê de beşdar bibin. Kek Remezan, niha nîqaşa me ya li ser mijarê elbet bi dawî nabe. Meselê Şengalê bibûre ewa pir girîng e. Şengal, çiyayê Şengalê Stratejîk li ser Îraqê ye, li ser Sûriyeyê ye, li ser Tirkiyeyê ye, li ser Îranê ye. Çiyayê Şengalê ji bo Amerîka baregeya herî stratejîk yê Rojhilatê Navîn e. Şengal çi ji bo Tirkiye, çi ji bo Îranê, çi jî ji bo Amerîka merkezê herî bihêz e. Hem bo riya hesinî şemendefir, Hem bo rêrawê av û gaz û nift hem jî wekû merkezê eskerî. Bo vê Şengal jî wekû Kerkûk muhîm e. Çarenûsa Rojhilatê Navîn Çarenûsa Rojhilatê Navîn Şengal û Kerkûkê diyar bike. Ewa dibe merkeza herî esasî. Û Kurd jî di dawiya vî şerî de û di dawiya vî tiştî de Kurdê ser bikevin. Yanî vê carê Kurdê ser bikevin. Çimkî Kurda xwe maweyê deh sala de çi pêşmerge, çi gerîla, çi şervan xwe bi rêxistin kirine. Hinek hêzê siyasî Mamoste Ramazan serkeftin yanî Kurdê bi ser kevin tê çi manê? Yanî serkeftina Kurdan çi ye? Statûya Kurdistanê ye, statûya Rojavayê Kurdistanê ye, avabûna dewletê ye, serxwebûna Kurd çi ye serkeftina Kurdan? Papayê Roma Papayê Roma berî vî çend sal hate Îraqê, hate Kurdistanê li gel Sîstanî hevdîtin kir. Wekû serokê Xirîstiyana li gel serokê Misilmanan. Papayê Roma hat Îraqê çû çend ciyên pîroz. Li Êzdîxan, Êzdîxan Şengal wekû dewletekî, wekû otonomiyekî Êzdîxan ava dibe û li navdewletî de jî wekû Vatîkanekî dibe. Yanî Êzdîxan Şengal dibe komar. Komara Êzdîxan. Otonomî. Întimal he nava dewleta Kurdistan de ji cihê xwe bigire, întimal he serbixwe ji bibe. Yanî Şengal Êzdîxan dibe komar, ew komara jî Vatîkan û Amerîka Avrupa wê piştgiriyê bike. Ewa yek. Serkeftina Kurda Dewletê Kurda ava dibe. Li wane du dewlet yan sê dewlet, ji dewletekî bo sê dewleta li Rojhilata Navîn yê Kurda ava dibe. Çawa piştî Şerê Cîhanê Yekem, Duyem 23 dewletê Erebî ava bûn, Du sê dewletê Kurdî jî ava dibin. Ca tu heger bê ser pirsa Bakur ez ê li wir jî hine tiştê balkêş bêjim. Niha hêzên Tu mesela Kurdistanê veke, mesela Kurdistanê veke, çawa Kurdistan ava dibe? Em benda Kurdistanekî ne tu behsa sê Kurdistana dikî mamoste. Me ji Xwedê çavek xwestiye tu sê çava didî. Na na sê Kurdistan ava dibin. Zanî ez ê vê pirsê Birêz Demîrtaş niha niha Êzdîxan weke statûya Vatîkan veya tê fehmkirin ket serê min. Yani tê de mantiq heye ama avabûna Kurdistanê kerem ke. Zanî Rojavayê Kurdistan zanî ça ava bû? Rast e hêzên girêdayî rêbazê Serok Apo, Apociya em bêjin Kurdên Rojava, rast e Kurd bi giştî yanî em behsê îdeolojî heger nekin, Rojavayê Kurdistan li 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 Rojhilatê Navîn de li Îsraîl dewletekî Krîstiyan e, ji bo Amerîka ku haqaskî piştgiriya Îsraîl dike yek jî meseleyekî dînî ye. Pêwîst heye merkezek hebe bo bibe penangeh, bo bibe mal, bibe star bo xelkên Krîstiyan û bibe merkezekî stratejîk bo welatên Rojava. Bi xwedê meselê teolojîk dînî niha zal e, serdest e li ser siyasetê. Di kitêbên kevn de li jêrzemînên Vatîkan de, kitêbên kevn de hinek ciyê pîroz hene li Kurdistanê. Li ew ciyê pîroz careke din dibê dewlet şîn bibe. Yek ewa Rojavayê Kurdistan e. Rojavayê Kurdistan piştgiriyê NATO ye û piştgiriyê Vatîkan yê Kinîsa Navdewletî ye. Merkezê didiya Êzdîxan dibe. Li nava van 30 salî de bi mîlyonan Krîstiyan Mesihî li Îraqê cî warê xwe bi cî hişt. Heger Krîstiyan Mesihiyet li Rojhilatê Navîn nemîne eva keraset e bo Rojava, bo Amerîka, bo Ewropa. Divê star hebe. Êzdîxan Rojavayê Kurdistan xwe hûn zanin li Hewlêrê Mesihî pênc kursiyê parlamento hene, wezîr hene. Yanî Mesihiyet li Hewlêr li Kurdistana Îraqê star e hema 100 sal e, 30, 40 hê li zemanê Şêx Ebdilselam Barzanî, Şêx Ehmed ewa merkezek e. Êzdîxan dibe merkezê didiya, Rojavayê Kurdistan jî dibe merkezê siya. Bi fikra min bi fikra min Demîrtaş azad dibe, Serok Apo destpêkê dikine hepsa malê de biharekî Kurdî li Bakurê Kurdistan pêş dikeve. Tirkiye hem dibe endamê na hem dibe endamê Yekîtiya Ewropa. Mamoste wekê erê wekê pirsa dawî min dixwest ez rewşa Bakurê Kurdistanê ji te bipirsim. Tekîliya me û Tirka çawa çêdibe, Tirkiye çawa Selhadîn Demîrtaş azad dike, rewşa Rêzdar Ocalan çawa dibe û heqê netewî ê Kurdan çawa tê qebûlkirin di nava dewletekî wisa wekê dewleta Tirkiyê de? Belê. Erê min got ewa du deqî me heye em du deqa da eger bi dawî bikin süper dibe mamoste kerem ke. He. Belê rastî min tiştekî nehînî bêjim wextê xwe Îlhamî Işık hebû pê re digotin balıkçî diçû Îmralî serdanê Serok Apoş dikir. Îlhamî Işık balıkçî peywendî bi me kir li Hewlêrê min wê demê ew orjînalê ew nama mektûba gel min hene me ji Serok Apo re şand wî jî bersiv da bi rêya xwişka xwe Hewa Ocalan. Wê demê guftûgoyekî cidî aştî hebû. Min hinek hûrdekarî agadar im naxwazim hemû tiştî bêjim ku du deqê me heye. Dewletê Tirk pêvajoya aştî têk da ji ber ku xwest Rojavayê Kurdistan dagir bike. Dewletê Tirk bersiv yanî ew da tawanbar bû. Dibe ku hinek xeletî Kurda jî hebû. Niha Erdogan bi piştgiriya Kurda serkeft bû serokkomar, bû serokwezîr. Dema dest ji Kurda berda çû li gel MHP hevpeyman çêkir, MHP jî Tirkiye bo Erdogan kire goristan. Di vî hilbijartinî de Erdogan dorand Kurd piştgiriya CHP kirdin, Kurda piştgiriya Erdogan nekirin, hilbijartin de bû hêza duyem. Wekû serokkomar jî namîne. AK Partî Erdogan li ser xerîta nexşeya siyasî Tirkiyeyê emrê xwe salek bo sê sal maye. Di du sê salê pîşa me de rêkeftinek navberî CHP û Dem Partî de çêdibe bi piştgiriya Amerîka û Ewropa. Bi piştgiriya Amerîka û Ewropa Demîrtaş dibe serokê parlamena Tirkiyeyê. Li CHP serokwezîr yan serokkomar hildigirin. Careke din Tirkiye bi sîstemekî federasyon di hêla Kurd û Tirka ve tê birêvebirin de. Amerîka, Ewropa agahiyên te hene yan pêşbîniyên te hene? Agahiyê seda sed e. Îhtimal heye Demîrtaş yadgariyê Nobel war bigire di salek du salê dahatû de. Bernama li gor lêkolînên Yekîtiya Ewropa, Amerîka, NATO. Tu van agahiya çawa bi dest dixî? Yani çawa îhtimal heye niha em tam di zivistanê de ne li Tirkiyê. Yani tam zivistan û tîpiyekî pir xirab li li Kurdistanê heye. Bîna bîna biharê tê, bîna bihara Kurdî tê. Bihara Kurdî nêzîk e nigê xwe zengezeng dike û tê. Wê demê em çawa bikin zanî mamoste? Mamoste Remezan Kerîm. Niha me saeta xwe me deh deqe derbas kiriye. Ez vî du deqa bêjim zanî bira evaş. Na ez ez behsa tiştekî din dikim. Erê erê ez vî bêjim. Ew bernama Dem Partî bernama Dem Partî HDP bernama Dem Partî HDP li gor standartên Ewropa li gor standartên Ewropa bernama herî pêşketiye di Rojhilatê Navîn de ji bo modelekî Ewropî, modelekî şaristaniyet pêş bikeve, Tirkiye bê ser standartê Ewropa bernama Dem Partî dibe bernama hemû Tirkiye. Yanî Kurd Rojhilatekî Navîn e demokratîk bi taybet li Tirkiyeyê de ava dikin û mîsyona, versiyona herî baş, kandîdbûn, namzetiya herî baş yê ku vê projeyê bi cî bike Kurd in. Çimkî Kurd di warê demokrasiyê de, di warê dînî de, di hemû warî de seda sed e. Heger Ewropa wî têgihiştiye, heger piştgiriya Kurdan heke, bi taybet li Bakurê Kurdistan, li Rojhilatê Navîn de têk diçe. Biryarekî stratejîk yê hêzên navdewletî yê 70 welatî heye, du bo sê dewletê Kurdî li Rojhilatê Navîn de ava bibe. Eva wekû belgeyekî tarîxî tomar bike, di pêşerojê de em ê vî bînin ziman. Yanî pêşerojê de ewa hemû wê rast derkeve. Yani ev bernama me tê qeydkirin. Min jî hemî gotinê te li ser ekranê nivîsandine. Sibê du sibe eger tiştê ku te gotine dernekeve em ê hesab ji te bixwazin. Hem temaşevan û em ê hesab ji te bixwazin. Ji xwe em ê te wisa bernedin jî di demên pêş me de di nava heftê de jî em ê dem bi dem te bikin mîvan ji kerema xwe re em ê te vexwînin dawet bikin û vê derê em şîrovê te guhdarî bikin hem di derbarê rojava de jî gelekî girîng e eger tu bikaribî bêtir zêdetir lêkolîn bikî hem qedera rojavayê Kurdistan statû tê naskirin nayê naskirin tekîliya me bi Amerîkiyan re wê çawa be ber bi ku derê ve biçe. Min ewa jî got Rojavayê Kurdistan Êzdîxan dibine du dewlet Dewletên stratejîk wekû çawa Îsraîl he, rast e, ez gel wî axaftinê nînim em bibine Îsraîlê duyem, em wekû dibine dewleta yekem, yanî Rojava dibe starek û statûya xwe ne navdewletî war digire, pir bihêz dibe. Êsta jî niha mizgîniyekî bi rêya we bidim. Rojavayê Kurdistan statûya navdewletî war girtiye, bes eşkere nake. Hemû welata ewa qebûl kiriye. Wekû dewlete qebûl kiriye bes eşkere nake. Ji bo vê ne Tirkiye ne Sûriye nikarin destê xwe dirêjî Rojava bikin. Mazlûm Abdî, heval Mazlûm Abdî niha serokê dewleta Kurdî ye li Rojavayê Kurdistan. Şengal jî wisa niha wekû otonomiyekî hema hema hatiye qebûlkirin. Eşkere nakin. Heger şoreşa Bolşîvîk çênebiya Lenîn nehata peymana Lozanê eşkere nedibû. Rojavayê Kurdistan dewlet e, bes eşkere nekirin. Dewletekî ne ragiyandiraw e. Bi koraya çavê dijminan. Bo vê gelê Kurd rojhilatekî nû şaristanî ava dikin û ber bi avabûnê diçin. Rojhilata Navîn bi destê Kurda pêş dikeve û Kurd dibine pireyek navberî Rojava û Rojhilat, Avrupa û Rojhilatê Navîn. Li navberî çemê Dîcle û Firatê, li Mezepotamya careke din gulên azadî şîn dibin û mirovatî, xwedavangên mirovatiyê careke din bi destê Kurda ber bi pêş ve diçin. Hêzên tarîkê ku di şexsê DAIŞ de, Hêzên girêdayî şeytan hatin serkeftin. Ramazan Kerîm tiştê ku tu dibêjî tiştên tu dibêjî li vê derê pêşbînî yan jî texmînên ku tu dibêjî ama tu dibêjî 100% agahiyê min jî hene. Agahiyên seda sed. Wê demê em çi dikin? Mamoste ev agahiyên ew qasa girîng em nikarin îro di dawiya vê bernameyê de ez naxwazim heba bikim. Ez dixwazim rojekî din em li ser vê mijarê kûr bibin hem statûya Rojavayê Kurdistanê û hem Rojhilata Navîn em nîqaş bikin. Em van agahiyên de destê xwe de wisa bi erzanî em ana xerç nekin. Belkî du rojê din, sê rojê din em ji nû ve werin gel hev. Bi eynî awayî ez ji te re bêjim eleqeya hevalê me gelekî zêde bûn. Yani baweyekê zindî ji serî heta niha 450 heval baweyekê zindî li me temaşe kirine û û ev ê bigêje bi dehan hezaran însan. Û di vê navberê de hevalê me Remezan Kerîm YouTube'a wî jî heye. Eger hevalê me bikaribin biçin YouTube'a wî jî bişopînin, bibin endam, bibin abone, ez kêfxweş dibim. Hem mîvanê me ye, bi vî awayî jî em diyarî bi vî şiklê em pêşkêş dikin. Û di rojên pêş me de jî ji xwe hûn ê bibînin, em ê bi hev re biaxivin. Baş e, Remezan Kerîm mala te ava ji bo tevlîbûna te gelek spas dikim. Gelek spas ji bo ew derfetê ku we de em hinekî sebir bikin. Rojevên girîng li pêş me ne. Ez bi xwe zû zû dernakevim. Lê ku derkevim tiştê girîng dibêjim û tiştê ez dibêjim jî wê cîbicî bibin, wê ser bikeve. Gelê Kurd nabe bê hîvî be. Gelê Kurd nabe bê hîvî be û hêviya xwe biparêze û bi bawer be. Xwe bêhêvî, bêbawer nebiya gelê Kurd, niha gelê Kurd nedima. Em serkeftine. Elbet divê mirov qedera xwe bixe destê xwe, baweriya xwe û pişta xwe bi hêzên derve ve girê nede û mirov bawerî bi hêz û quweta xwe ya cewherî bîne. Ew muhîm e. Wextê ku hêz û quweta te ya cewherî tune be, derve jî te cidî nagire. Amerîka jî te cidî nagire. Silav û rêzê min heye ji bo Amed, ji bo Hewlêr, ji bo Qamişlo, ji bo Mahabad, ji bo Kurdistana Sor, Kafkasya, ji bo hemû parên dinyayê ku Kurd lê dijîn, ji bo hemû beşên Kurdistanê, ji bo gelê Kurd û me carekî mirovatî rizgar kir ji tinebûnê 2014 DAIŞ Kurd nebiya DAIŞ xeteriyet bû li ser hemû mirovatiyê. Em ê vê carê jî dîsa dinyayê ji hine tişta rizgar bikin û bi hêviya ewa di demekî nêz de Kurdistanekî azad û serbixwe û silav û rêzê min heye hûn jî her serkeftû bextewar bin dîsa jî ez gelekî kêfxweş bûm dengê xweşê heval Bedran Dere dengê hetanî ew denga hebe gelê Kurd bêhêvî û bêbawer nabe. Pir kêfxweş bûm. Gelek spas ji bo van pesindayînê te jî. Bimîne Silav ser çavê min. Belê hevalno me mîvanê xwe Remezan Kerîm şand elbet agahiyên gelekî girîng bûn em jê re spas dikim em ji we re jî spas dikin. Mala we ava ka ez hinek binêrim peyambê we de çi hene we çi nivîsiye Ji xwe me mîvanê xwe birê kir ji ber vê yekê eger we pirs pirsî be jî ez ê pirsê we veşêrim ji bo rojên pêş me. Remezan Kerîm wê rojê pêş me de jî bibe mîvan. Yani pêşbîniyê wî ecêb hene ji we re bêjim. Tiştên pozîtîf in, erênî ne. Hem di derheqê Rojavayê Kurdistanê de hem statû tê naskirin Rojavayê Kurdistanê wekî heremeke xweser yan jî wekî dewleteke Kurdistanî wê di qada navnetewî de were naskirin. Tabî ev hêzê navnetewî vê yekê ne ji bo çavê reş û belekê Kurda ji bo berjewendiyên xwe jî vê statuyê dixwazin. Şengal digihêje xwedî statû yanê weke statuyekê Vatîkanê dibe navenda Êzdîxanê, navenda ol û baweriya Êzdîxanê û Bakurê Kurdistanê jî wê hinek di çarçoveya demokrasiyê de Selhedîn Demîrtaş wê were berdan, Rêzdar Ocalan wê were berdan, mafê Kurdan ên netewî wê were naskirin pê der pê. Yanê guherîn mecbûr e xwe daye ber derî. Niha em di zivistanê de ne. Gotinekî heye pir xweş e. Dibêje wextê ku meriv genim dajo davêje erdê di nava zivistanê de ba û bager e, tîpî ye, bahoz e. Û meriv tu cara bawer nake ku ew genimê ku mirov mirovan ajotiye û di nava axê de ye, lê belê li ser wî berf heye. Ama ji bîr nekin, pêdivî tenê bi tîrêjên tavekî heye ji bo ku ew genim bipişkive, şîn be, tenê tavek lazim e. Ew tav jî ne dereng e. Ew tav lêxe ba jî, bager jî, bahoz jî, berf jî diçe û bihar tê. Piştî her zivistanî, piştî her rojên zehmet ji bîr nekin muheqeq bihar heye. Hêviya xwe biparêzin. Em ji we re spas dikin. Bi hêviya rojên xweş û azad çi dikin bikin bila bedew be. Silav xatirê we.